Rêz û silav li habin bînerên hêja û xweşivî bînerên televîzyona Badînan Sat. Xweşhalîn digel hewa dayîne ji bo pêşkêşkirina xeleka evrûkê ji bernameyê Êvara Badînan. Hêvîdarên bîşên dê êvar ya evrûkê jî da xizmeta hewayên bi rêz bikin. Wek ya diyar dê her xelekeka bernameyê Êvara Badînan da babetek li ber destê me ye bo hindê em pitir gengeşê digel yek da bikin. Digel peywendiyên hewa û herwesan wî mêvanê ku em li stûdyoyê berhev dikin. Di xeleka evrûkê jî da mêvanekê zor ê bi rêz digel me de ye ku dê li ser babetekê axivîn ew babetê henê gelekî giring e. Herwesan gelekî berbelav e û berbelavbûna wê jî di zêdebûnê de ye di civakê me de û rojhilata naverast de bi giştî. Fesad il îdarî, an ku em bêjin bi şêweyekî giştî gendelîkirin. Erê gendelîkirin çi ye? Corên wê çi ne? Kengî dihête kirin? Herwesan çawa zî belav dibîtin? Ev babetê henê dihête gengeşekirin dê gel mamosta Hilovan Hesnî, mamostayê zankoyê bi xweşhalî ve mamosta bi xêr hatî. Zor spas mamnûn. Êvara hewa çi baş. Zor spas. Umêdewarîn mêvanên rehse bikin û bişên xizmeta te û bînerê te bikin. Zor spas bo te mamosta. Belê bînerên hêja hincişên peywendiyê jî digel me de bikin li ser wan jimarên li ser şaşê diyar. Bo hindê bişên pitir danûstandinê digelêk de bikin. Herwesan her pirsiyareka hewa hevîtin hêşên ji mamostayî bikin bo hindê bersiva hewa bidin. Mamosta Da biçîne di babetê xwe de yekem pirsiyar jî arasteyê cenabê te bikin. Mamosta eger em bihên û bêjîn bi şêweyekî giştî gendelî çi ye? Ango gendelîkirin çi ye û şêweyên wê çi ne? Gendelî ku me gotî berî bijîn pênasa wê bikin gendelî êşek e tûşî civakê dibîtin. Ev êşe zî balave dibîtin û pêtiviye zî çareseriya bê tekirin. Gendelî ke mustalehê loxewî yan yê zimanî bijî dike gendelî bi xwe teefun e yanî şinavçûn e, genîbûn e yan jî xelet karînana wî tiştî ye ev ê ku dê timametiya wê bîtin. Nisbet cizê di wê pisyara te çend curê di gendeliyê hene, gendelî gelek curê hene. Hemî biya vava bi xwe vedgirî. Gendeliya siyasî ya hey, gendeliya kargîrî ya hey, gendeliya iqtisadî ya hey, gendeliya îctîmaî ya hey. Ev e ser tebîetê karê gendelî ye. Ema eger tu bêyî tesnîfatê di gendeliyê bêjî ew jî gelek cûzên tên. Gendeliya hey ya biçîk, gendeliya hey ya mezin, gendeliya hey ya kertî, gendeliya hey ya cizî. Kewate gelek cûr û şêwazê tên. Hemî jî muteeliq in bijîn babetekî ve yan mecalekî ji mecalê heyatê. Belê. Mamosta eger em bihên sehkênê berbelavtirîn gendelî çi civakê me de bîtin yan jî rojhilata naverast bîtin kîj cure gendeliyê ye? Pitir bîte gendelî ya îdarî anku ya kargêrî, fesad îdarî ye. Ev gendeliyê dijî berbelav in û bijîn ji cîhetekî bo cîhetekî yan Ji dewletekê bo dewletekê nisba berbelavbûnê ferq e, lê para pitir ku dewlet ji ber nalin yan civak ji ber nalîtin gendeliya kargêrî ye. Belê. Mamosta boçî ev gendeliya henê peyda dibîtin? Erê pêdiviye peyda bîtin yan jî pêdivî pê heye heta peyda bîtin? Erê boçî bi şêweyekî giştî ev gendeliya henê peyda dibîtin? Aha. Bi nisbet boçî yanî ev e wê di çendî diyar ket ku çend egerekê teyne bi xwe ke peydabûna wê ne ya yanî ya pêtivî ye ya lazim e îlla hebîtin. Çiko gelek civakê teyn ev rû ke heta nisbeka baş saytera ser vê gendeliyê kirî û gelek başê yê bi rê ve çîtin jiyana wan. Kewate ne bijîn pêtiviyeka ya serekî ye viya hebîtin. Lê tindek civakê tiştiyêt me de me ya kiriye pêtiviya esasî Netîcê hindek zorofa û hinde egera ku dêyên em pitir tefasîla ser axivîn ka ew eger çi ne we dikin ev gendelî ye yan ev gendeliya kargêrî hebîtin. Mamosta eger em bihên sekenê ev gendeliya henê bi şêweyekî giştî gelek gelek zîbelav dibîtin nav civakê de. Erê egerên wê bo çî zîbelav dibîtin? Egerên zîbelavbûnê wite te êşek e, îlaca wê yan çareseriya wê ya bi zehmet e û eger neyê kirin zî belav bîtin ango li dîv xwe de ji bilî wê rê ku êşeka yanî ya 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 bikuje gelek êşên din jî dîv xwe de peyda tînin. Zî belavbûna wê ew e ku bijîn ferdên vî civakî takekesên vî civakî gelek pêgiriyê pê dikin, gelek mutabaa wê dikin, gelek tetbîq dikin, cêbecî dikin. Lewma ji êkî bo êkî wê dî dibîte keenema dibîte adetek, bîte davek, nerîtek civakî de. Lewma Belê gelek eger jî yê teyne. Belê. Mamosta ev pirsa henê an jî bêjin ev gendelîkirina henê. Ya cîhanî ye yan jî bi tenê li hindek dem û deveran de peyda dibîtin? Ne xêr ne, yanî ne ya girêdaya manteqeka cografî ve yanî deverekê ve li hemî cîhanê ya hey. Û heger tu seh keye ela merr tarîx yanî di mêjûyê jî de di hemî civaka de di hemî serdema de ya hebî. Di hemî serdema de hebî belkî min gote te egerekê serekî bîye bo şinavçûna dewleta nîne seh ke di mêjûyê de Nîne dewletek, împaratoriyetek yan her şêweyekê sultê ji nav çûbîtin îlla egerê serekî an êkiş egerê di giring yê ji nav çûna wê împaratoriyet yan wê dewletê gendelî ya kargîrî bûye. Kewate ev gendeliye ne girêdaye bi menteqeka cografî ve yan ne girêdaye bi sultekê bi tenê ve li deverekê bi tenê belku ya cîhanî ye Çimku bo çiya cîhan ya take kesê diketin. Kewate ev kese li cîhanê hemiyê heye. Îden ya barbalav e ne ya girêdayê bi Deverekê ve. Belê. Belê. Mamosta ciyawaziyek heye di navbeyna gendelîkirinê de bo nimûne bêjîn li devera henê ji devera me yan jî bêjîn li cîhanê li deverên Ewropî ji devera me Rojhilata Naverast? Ez hez dikim îşaretê li vê li bidem, xweş pisyar e. Ciyawazî di mabeyna corên yan cêbecêkirina gendeliyê. Ciyawaziya hey û zor jî ya hey. Bo çi heye ew zivrî te ve bo takekesî û çawaniya avakirina takekesî. Ku ew jî êkiş egera ye. Me divê eger cenabê te derfetê bide te ez pitir ser egerê wan baxivim. Ka bo çi ew çi ye bîte ciyawazî yan jî bo çi gendeliya li def me dê ya ferq bî ji gel wa. Bo çi nisba gendeliya li def me zêde ye beynema li mujtemeyê xerbî yan mujtemeyê keştî mujtemeyê yabanî gendelî zor û kêm e yan her nîne. Ev zivrî te ve bo çend egerek a. Eger şên van egera tebûyî bikeyn yan bêjîn bikeyne bin hindek baba ve hindek dergeha de Eger em seh keynê egerên îctîmaî yên civakî anku civan civak çend bîte eger ku ev corê gendeliyê zêde bîtin. Ev adat û teqalîdê şayî taybet ji tî civakên ji tî civakê me de zor cara dibijî gelek cara ev ê gendeliyê diketin. Tu bû dikey yan te bû ev kese damezran te bû wê heldîf bijîn yasa û rênma neçûy. Yan te bû ev kesê xwe yê nasîna ji manê el eqrabûne ewla bil me'rûf. Hada kelîmetun heq urîdu bîha batil. Yan jî gelek cara em hindeka dî bi kar tînîn a mustalehekê dî neçe wî cihî evê te kesê xwe lê nebîtin. Ev e hindek bijîn dab û nerîtê îctîmaî ne yê me yê bi xwe çêkirî. Heke çi esas bûnî ne. Ev e zivrî te ve bû Bo nebaweriya takekesî bi xwe. Yan jî demê ev egerê îctîmaî yan damezrandin yan her corekê bijîn gendeliya kargêrî demê ser esasê taîfî tête kirin. Yan ser esasê gropî û wan regezî û ser esasê eşayîrî û ser esasê siyasî û hizbî têne kirin. Ev hemî ew in evê ku takekesê civakî yê civak gelekê pê ve marbot. Nebawerî bi xwebûn, el-thîqe bin-nefs, gelek cara yanî demê kes kî kî evê gendeliyê diketin? Kî evê evê diket yanî evê mutemelliq, evê temelluqê yanî evê efû gendal û evê dijî evê tê rêve dibet kî ne? Hemî ew in evê bawerî bi xwe ne. Yan ser esasekê neyê bawerî hatiye damezrandin ew poste welgirtî. Mistehîl e ew kesê bawerî bi xwe bîtin û û û bawerî bi qudrat û şiyanê xwe hebîtin pişêt destkariyê bo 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 gendeliyê biketin. Wastekarî wastekarî êkiş wan yanî wan êşêt muzmin e nav civakê ji tî civakên me de. Yanî wastekarî û nêzîkiyatî û ev e pismam e wê he birader e û ev e hemî dê êne damezrandin û gendelî bi wa tête kirin ser esasê şexsên kefo. Min divê îşaretê gelek tiştekê diyê bide temelluq, melaqdarî ku ew jî yanî mil bi milê gendeliya kargîrî gelek gelek dewrê xwe yê hey. Temelluq yanî ethena bi ekser min el îstihqaq demê tu methêt êkî bikey zêdetir ji îstihqaqa wî. Zêdetir ji îstihqaqa wî. Îmam Elî dibêjîtin zêde yanî thena ekser min el îstihqaq temelluq. Wa eqel min el îstîhqaq hesed. Yanî tu zêdetir medhetêkî bikey ji îstîhqaqa wî eve temelluq e. Tu dê bo çi wekey? Îzan ez ê bêm temelluqa te kem zêdetir ji heddê meqûl da ku ez. Tiştekî dest xwe ve bînim. Ew tiştê dest xwe ve tînim çi dibît ez neyê bijîn yê pêtî ez neyê îstîhqaq bim. Ez wextê ez neyê musteheqê wî tiştî bim û tu de min eve gendalî ye ma çi ye? Kewate eve ye ya dijî em gelek cara nebawerî ji bilî nebawerî bi xwe bonê mebde el el hiqûq wel wacibat. Ez daimen yanî dibêjim vê Ev tişte heqê min e. Baş e te çi kiriye bo wî heqê? Qutabî ye, wela heqê min e ez dereceka baş bînim. Erê te wacibê xwe kiriye tu wî heqî bi dest xwe ve bînî? Mamosta me heqê min e ez filan tiştî yan filan cîhetî bi dest xwe ve bînim. Erê min wacibê li ser milêt xwe eda kiriye? Ev mujtemaatê di pêş ketîn yê di xerbî û hemî ku înşallah eger li derfet hemî em ê sekêne hindek tecarubê wa çawa serkeftî ne. Dirist e hikûmetê û yasadananê gelek rolê xwe yê hebî. Bes qesdê min ke ke egerên efûyên civakî ew e takekesê wa yê hatiye binyatnan. Pisyar ji Wezîr Te'lîmê Yabanî hate kirin, çawa pêşketin? Yaban piştî Herbil Alemî ya duwê dewleteka yanî mudemmer, pîç bû, du qumbelêt newewî lê dan, her rastî erdî kirin. Ne binyat ma ne yanî şe'bekê welê hat yê nef menewiyat neyn ewan ji çi dest pê kir? Ji qadayê û bîna el şexs, bîna el însan. Lewma piştî gehiştiye vê vê tetewura nûke ku dibijinê kewkeb li Yaban. Ha? Bo çi gehişte vê pisyar jê kirin çawa gehiştine vê re sirra we çi ye? Gotê sirra me terbiyeta me ya exlaqî de bû. Lewma serkê wa madeyekê hey moral education di hemî qonaxê tedrîsî de tête xwendin. Ta ke kesê yabanî fêrî exlaqiyata diket. Ne ew exlaqiyatê te ez û tu hizir bû dikeyn. Exlaqiyat tu dê çawa îhtiramê li beramberî xwe girî, tu dê çawa fêlê qiyemê di karî bî, tu dê çawa îltîzamê û pêgiriyê bi dewamê key we îla axirî. Ev axir exlaqiyat in te li destpêkê li bîdayetê te terbiye dikin sewêrê. Anku dibî te exlaq çi ye? Exlaq hindek meayîr û qiyem in bêjin takekes lê dizivirî demê biryarê det yan demê silûkekî diketin. Îden wextê tu tê terbiyet tu têye terbiyet kirin, perwerde kirin ser wan exlaqiyata zehmet e tu bişê gendaliyê bikey. Lewma dê sehkê mustehîl e ev e bişêtin gendaliyê biketin. Yan ev e bijîn arasteyê xwe biguherî bi arastekê neyê dirêz. Bo çî? Her wekî wezîr te'lîmê wat bijîtin ev e dizivirî te ve bo terbiyeta me ya exlaqî. Me bi terbiyetê xwe pêşê xist. Bîna el însan. Bes ya me îstîfmara me îstîfmar el hecer qebl el beşer. Muşkîla me bes di vêrê de ye. Belê. Mamosta di vegerîne ve danûstandina xwe lê peywendiyeke digel me de ye. Barzan digel me de ye. Demê te baş Barzan. Elo kak Barzan demê te baş. Dem toz baştir birayê birêzim. Dest xweş bo cenabet, dest xweş bo te wereket. Spas, fermo. Bi xêratinê nêwanê dekem. بەڵام من وەکو هاوڵاتیکی زۆر سادە زۆر جیاوازم لەگەر مامۆستا کە مێوانی ئەم بەرنامەیە خەڵک زۆر متابعەی ئەکا و خەڵک زۆر تەمەشایشی ئەکا بۆچی گەندەڵی هەر گەندەڵیە چونکە کوشتن هەر کوشتنە چ بە فیشەکا بێت چ بە هەر شتێکی کرابێت کوشتن پێ ئەڵێن کوشتن تەواو بەڵام ڕاستە لە وڵاتەکانی تراش گەندەڵی هەیە من ڕێز و حورمەتم بۆی بەڵام سەدام حسێنش دەیگوت واستە فوق القانون بس خلي سڕیە واستەکاری گەندەڵی هەیە بەس بە کەمی بەڵام لە کوردستانی ئێمە منش گەندەڵم کە تۆش ڕۆژنامەنوسێکی تۆش گەندەڵی بۆ دی دەسەلمێنم مامۆستای زانکۆ ڕێز و حورمەتم بۆی ئەوش گەندەڵە چونکە بۆچی گەندەڵە لە کوردستان هەر کەسێک لە وڵاتان بێدەنگ نین هەر کەسێک من یان منی هاوڵاتی یان مامۆستای زانکۆ یان تۆی بەڕێز بێدەنگ بی لەم ئاستەیا تۆ شریکی گەندەڵەکەی ئازیزەکەم. یانی با ئێمە لە وڵاتێک نازانم ناو وڵاتەکەم لە بیر کردووە وەزیرێک بەس کەمێک پازنی تێ کرد لەسەر حسێبی حکومەتە بە کارتی حکومەتە ئیستیقالەی دا دەستی لە کاری خۆی کێشاوە تا لە کوردستانی ئێمە بەم شێوەیە ڕاستە گەندەلی جۆراوجۆر هەیە بەڵام لە کوردستانی ئێمە بە مامۆستای ئاینیەوە بە مامۆستای زانکۆوە بە سەرۆکی حکومەتەوە بە سەرۆکی هەرێمتەوە بە خودی جەنابت وەکو ڕۆژنامەنووسێک بە خودی منەوە هەموومان گەندەلین چکە بۆچی گەندەلین هەر کەسێک زوڵمی بکا ئێمە لە ئاسیا بێدەنگ بین ئێمەش ئێمە شریکی ئەوین. من ناویان نازانم مامۆستا هەتا چەند بۆمان دەتوانێ ئەمە ڕوون بکاتەوە. دەست خۆش بۆ جەنابتان دەست خۆش بۆ تەوەرەکەت. زۆر سپاس بۆ تە کاک بارزان خۆشحاڵ بووین پەیوەندیا تە. کاک بارزانت بێژیتن کوردستانێ نە بتنێ کەسەک گەندەلە بەلکۆ ئەم هەمی گەندەلین هەتا بەحس من ژی و یە تە ژی و یە خو ژی کرد گوت ئەم هەمی گەندەلین چونکۆ ئەم. Şirîkên wan kesayne yê ku gendeliyê dikin. Piştrast be. Ev çende henê çawa ye? Kak Barzanî dest xweş ya wî dikem berî min rakir. Taban min niyet bû ez vê bêjim ez berî min rakir. Em hemî gendalîn. Fe'len em hemî gendalîn. Em daymen em take kesên vî cihagî em çi cara xeletiyê nabêjîn. Çi cara gelek zehmet e em bêjîn ez ê xelet im. Peynema li mujtemaatê di xerbiyê di pêşkeftî Zora adiyay. Kes nîne xelet nebî. Bes xweşiya tu bêrî di wextê tu diyar dikî ez ê xelet im. Em hemî gendalî. Em hemî herî kişmeş rexê xwe ve kewate gendalî rêjeyî ye. Tu neşê mutleq bêjî wela gendalî bes ji hikmetê ye. Hikmetê pişka şêrî ya heyt gendaliyê de. Bes ne bi tenê gendal e. Ew bi tenê ye. Ew bi tenê berpirsyar e. Em hemî gendalî. Wekî Kak Barzanî gotî em hemî herî kişme li cihê xwe di karê xwe de gendal e. Eger kengî, eger bi diristî bi rê ve neçîtin. Ez gendal im mamosta eger bi diristî karê xwe nekem. Ez şofêr bim eger ez bi diristî şofêriya xwe nekem û û paqijiya bajêrî neparêzim û her bermayekekê min diviya strombêla xwe de pavêm yan her cihekê min viya strombêla xwe lê pirasînim ev e gendalî ye. Û hekeza. Îzen em hemî gendalî ne. Her yekî ji me berpirs e. Eger em hemî gendal nebin, gendalî nedigihişte vê yanî dijîn vî astî. Ez jî teyîda wî dikim em hemî gendal în lê em hemî ne bi rêjeyekê gendal în. Her yek bi rêjeyê yanî bijîn rêjeyeka diyarkirî yê berpirsyar e ji gendaliyê. Belê. Mamosta Paş dê çi ne ser wê yekê jî ka dê çawa vê gendaliya henê li dev xwe kêmtir lêkên û heta gehîte wî asê ku em binbir bikin. Lê da peywendiya Kak Mihemedî jî werbigirîn. Demê te baş Kak Mihemed? Baş î berêz. Zor spas bo te tu baş î? Xoş bî spas dikim. Wela bira hemû Kurdistan gendal nîye. Birê birê seta newetî xelk seta dê xelk gendal e. Seta newetî xelk gendal nîye. Mamosta bo gendal e. Rojnamenûs eger bêlayen bê bo gendal e. Êsta gendal yanî diz dizî yanî xeş. Gendal ew e. Eger min bo xwe diz nebim, kurekem dizî nake. Eger serokî herêm diz nebê, xelk dizî nake. Yanî meselekî kurdî heye, gewre aw derxşêne, giçke pê lê derxşêne. Eger min bo xwe diz nebim, kurekem dizî nake. Êdî her kî diziyek lew Kurdistane bikirê, serokî herêm berpirs e. Çunke serokî hemû Kurdistane ew berpirs e. Çunke mihasebeya nake. Eger tu mihasebeyê dizin nekir, etu jî dizî. Her kesek mihasebeyê diz neka bo xwe diz e. Çunke zor memnûn ba zor wexta lê negirim. Zor spas. Belê. Zor spas bo te kak Mihemed. Eger em vê hesabînin kak Mihemedî boçûneka ciyawaz got şiya Barzanî. Ya ji min ve kak Mihemed xeletê gehişt. Min negotiye em hemî gendalîn yanî bî me'nel mutlaq. Em hemî berpirsyar in ji vê gendaliyê eger em diristî bi karê xwe nerabîn. Kî civakin xirab bît? Civakê hemî kes ne dixirab in. Bes boçî ibe pitir dikevte ser kê? Ew kesê baş û nebişte xirabî tu bo xirabiyê dikey. Qasdê me li vêrê ew bû. Yanî ne hemî kes xirab in. Mamostayê hey me gotî eger, kewate eger te ew karê xwe bi diristî nekir tu çi sîfe dibî, te çi pile hebî tu dê bîye gendel. Demê te pileya xwe, te cihê xwe bi kar îna, kar îna bo bo berjewendî xwe take kesî û tu çi kes bî û tu çi kar dabî tu gendal î. Me got ev e. Û em hemî yê yê pişikdar în wê. Heber herêk rêjek e. Bes ne me wate wê ew e yanî em hemî gendal în bî me'nal mutleq. Eger em bên sakînê wesa kak Mihemedî da diyarkirin jî gotî ez kesekî bêlayen im bo çi yanî dê ez gend yê gendelkar bim. Ewî hemî xiste ser hindê ku meselen cihê berpirsyar Cihên deselatê destî dabî tê. Gendalî carê gendalî ne ya girêdaye bi layena ve. Çi layenê siyasî bîtin yan yê civakî bît yan yê yê dînî bîtin gendalî ne ya bi layenê. Nû ke kesê bê layen jî heye yê dewamê diketin. Fermanber e. Îden wextê ew fermanber e diristî bi karê xwe nerabîtin yan pileya xwe ya wezîfî bi kar tînîtin bo mesalihê xwe yê şexsî ew nabîte gendal. Yanî îlla layenek pê ve bîtin heta bîte gendal. Dirist e, mihasebe demê nebêt em diên ser ka boçî ev gendaliye berbelav bîtin. Îşta me eger pitir negotîne yan esbabêt îlacê çi ne. Lê hemî gava me gote te ne dest sultel ulya dirist e ya berpirsyar e. Lê hemî gava nisba mutlaq bi wê nîne. Ez û tu jî berpirsyar în. Lê min gote te tiştekî heyl def me em gelek dixweperistîn. Zîbzî em nabêjîn ji min jî ye. Zîbzî nabe ez jî nabêjim. Ez jî kurê vî civakî me, ez jî berpirsyar im. Herî giş me li cihê xwe, li goreyê wî karê dike, berpirsyar e pêşêxistina vî civakê. Berpirsyar e di nehêlana êşên şitî gendeliyê de. Bila kes ji me destberdariya rolê xwe neketin. Nebêjî hema ez ne, wela hema ez ne berpirsyar im û wê eb'ê yan wê kêmasiyê bi deme pal hevalê xwe yan bi deme pal layenekê dî. Nexêr. Em hemî berpirsyar în û her yekî ji me li gorey wî karê diketin. Eger cenabê te rêkê bidetin, pitê re behsê hindek egerindiyê yê aborî jî bike. Aborî yanî ka çawa iqtîsad wel takekesî diket bibîte yan corekî ji corê gendeliyê biketin. Eve ye demê meselen civakek giştî civakê me bara pitir, nisba pitir ji 70 sadê dêvdatayê hikûmî Xudan rawatib in anku pitir mûçeyî dijîn. Demê siyaseta ucûr û rawatiba ne ya guncay bîtin dîv dîv pêtiviyên jiyanê anku fecwe gapek hebîtin di mabeyna dahatî de ew dahatê fermanber welgêrît yan bi dest xwe ve tînî netîcê wê bêjîn wî karî diketin û zayden ew pêtiviyê teyn fecweya mezin e pêtiviyê wî dizor in. Û dahatê kêm e. Mecbûr e dê penayê bete ber çi? Be rêkek ji rêkên destveînana dahatî ku rêkeke ne a şer'î ye yan ne ya yasayî ye wekî gendelî ye. Yan yan jî zor cara dîbînî ev kesên yan jî nebûna bijîn yasayê yan ev kesên dîbînî ev ê reşwê dikin, zî pêş ketin yan ev ê gendeliyê dikin pêş ketin, zengîn bûn. Lewma dibîte egerek flayenê beramber jî mihewlê dike tamahê ke tiştî wî lê bêtin, jiyana xwe xweş ketin, hev rêkeka hebîtin. Ezematê iqtîsadî, sîraat, ezematê iqtîsadî vica ev ezma iqtîsadî ev ê peyda bin ser mustewa jî ev ezma anu ke em toş bûynê ku gelek ji bijîn ji mazda rizqî hatine birîn yan gelek rêk kurthênan kete tê de. Îde mecbûr e. Dê penayê bete ber çi? Yan ê kişegera dê penayê bete ber gendaliyê. Me hewlê diketin dahatekî bi dest xwe ve bînîtin. Tiştê gelek dîl defna berbalav nametêkê îstîhlakî. Em civakê me em civakekê carij bilêwirê me hinek sifatê tên em civakekê nivistî ne. Zor cara seke heta dehî spêdê bajêrê nivistî ye. Em civakekê mustehlikî, ka me muntic nînin. Em hemî bekarberî. Tenê me berhemek divêtin em em bixwîn û vexwîn. Lewma sehkê bara pitira kîtab û evê têne firotin ser çi ne? Hemî ew kîtab in yê li ser xwarinê û ser tefsîr el-ehlam û pitir eve ye nisba firotinê ya tête kirin. Anmatê îstîhlakî ka wate em nûke bîne mustehlik bi dereca ulya. Sehkê bara pitira dezga yanî take kesê me îsrafa wî, mesrefê wî tê çoyê tu çi ne? Xir bo bo hacatê neyê esasî yê kemalî ne. Baştirîn new'ê mobayîlê bi defmeyê hey. Ew new'ê mobayîlê meselen ku ev e biçiktirîn pêtivî ye. Bêjin mebalixê giran e. Têşkî veyînîtin. Îden eger ratim nebît û kabira yanî ev take kesê heye yê fêl bû viya hebîtin. Yan yan yê ber ku hevalê wî yê hey, ber ku biraderî wî hey viya hebîtin, dê mihewlê ketin çi? Bi xwe dahatekî bi dest xwe ve bînîtin, da wê namatê îstîhlakî yan wê pêtiviya xwe ewa kemalî lef pê têr ketin ku ev e êkiş wan esbabê yê yê civak belê. Belê. Mamosta te xalekê da diyar kirin ku em civakekî in ku nethişyar în. Anku em daxwaza mafên xwe nakin. Erê ev e dibîte egerê hindê ku em daxwaza mafên xwe nekin ku gendelî zêdetir lê bihêtin? Tu zanî we'î gelek geleka muhîm e. Êk ji rêkên çareseriya gendeliyê tew'iyet el mujtema, hişyarkirina mujtemeyê. Me wî îşaret pê da el hiqûq wel wacîbat. Nuke tu tu hawlatiyekî demê tu çiye rêveberiyekê mameleka xwe dimeşînî. Eger tu bizanî mafê te çi ye, Hiqûqê te yanî te hişyariyê hebît û tu yê şaraza bît mafê xwe de, tu çi cara penayê nabeye ber gendeliyê. Reşwekê bideye wî, wî yanî her pirêkeka hebît muamela xwe ebe tu heger tu yê hişyar bî. Heta eger muamela te neyê te meşandin jî tu yê hişyar î. Dê şê wî, wî kabira yan wî fermanberî têgihînî ku heqê min e tu tu muamela me meşînî. Heqê min e. Tu kê tu danawêrê? Ez weko hewlatî min tu yê danawêrê. Ez weko hewlatî min hikmeta hilbijartî û hikmetê tu yê danay. Îden tu nînerê min î. Pêtivî tu mamelêt min, tu mafê min bo min dest destber bikey. Yanî destbecê key, bo min dest bebînî. Eger ne rêkêt yasayî yê tey. Dê boçî penayê be me ber rêkeka ne yasayî. Bes netîceyê em gote te me bawerî bi xwe nîne. Me ew hişyariyê nîne ku em bizanin kîşke wacibê min û kîşke mafê min. Belê. Mamosta ev gendelîkirina henê çi poşmayên nêgetîv yê xirab dikete ser civakî yan jî dikete ser miletan çi wekî giştî? Paşmaweyan der encamê gelek gelekê xirabê tên. Gelek gelekê xirabê tên. Êk ji wa prosesa tenmiya iqtîsadî, prosesa berevpêşbirdina Civakî zor zor texîr bîte. Ezemat û fiqr, haletê feqîriyê, sehkî ev ev dewletê ku ku gendelî tê de zor, xir ew dewlete nevêt feqîrî tê de zor. Boçî? Çunku pare gelek zêde yê yê berpa çûye negehiştiye vî feqîrî. Îradatê dewletê kêm bin. Boçî? Çunku bo mesalihê takekesa diçin. Simeta dewletê yan jî bijî tê teşnavbirin. Yan dewlet bê sem'et bîtin ser mistewayê alemî sekî ev dewletên fesad tê de ser mistewayê cîhangêriyê yê tê ewlemê dewletê yanî bê sem'et in zî bi zî teamul gel nahête kirin. Bîte egerê ji navçûna bijîn muesesatê dewletê dewlet yanî hedimî ji nav çîtin bi fesadê yanî zana fesad îdarî teşbîh dikin Ji dîrî we bînera şêrpencê, çawa şêrpence demê dikefte cesedê yan leşê mirovî pîş ketin û vî leşî ji nav betin, xosa fesad îdarî leşê hikmetê ji nav betin, dam û dezgehêt wê ji nav betin. Belê. Mamosta ew çi fakter in dibine harîkar bo belavkirina vê gendeliyê? Ew çi layen in yan jî ew çi tişt in yan kar in yan jî mirov bi xwe ye dibîte egerê hindê ku em Ev gendelîkirina henê belav dibîtin. Me got eger yanî qazete ew çi eger in? Me eger îşaret pê kirin egerê iqtîsadî demê dahat yê kêm bî demê bêkarî zêde dibîtin me behsî egerên civakî kirin û ev adet û teqalîd û qiyemên exlaqî ev ê civak pêvemijî behsê eger behsî qanûnî bikeyn xiyab-il qanûn. Durist fi'len yanî nebûna yan nedîtina dewrê reqabê. Reqabe yanî êk ji wezaîf yan mehamê di giringî di îdarê ne. Kengî fesad peyda dibît demê reqabe nebîtin. Ev kabrayê fesadê diketî dibînî ti cîhan nayên mihaseba wî bikin. Demê reqabe hebî tu dizanî di karê wî de êta reqabe kirin mistehîl e ew reqabe biketin. Lê demê cîhatê di reqabî dewrê xwe nebînin. Demê yasa îşkal tê de hebîtin, bîte egerek yan demê yasa bi dewrê xwe nerabîtin, bîte egerek ku gendelî zêde bît yan zêde berbelav bibîtin ke corek jorê ya bijîn ya yasayî. Esbabê siyasî jî yê tên. Siraatê siyasî û hevrikiya siyasî di mabeyna layana de ku her layenek mihawlê biketin pitir bijîn Denga bi xwe kom ketin ser hesaba layenê dî vca ev denge bi çi rêk bît, ê kişwa bi rêka fesadê bîtin û danana wa û tewzîfkirin û teîna wa ve jî dibine egerek ku bijîn gendelî berbelav bîtin. Zor caran egereka dî ya bijîn ya siyasî ew e di demê bijîn hilbijartina de. Demê ev kandîde têtin xwe hilbijêrî dê gelek Dê gelek reklamê bi xwe ket, dê gelek soz û peymana detin. Zêdebarî wê dê dê gelek masrafî ketin. Îzen wextê ev kabra derdikevîtin, di mihawlê ke çi ketin, zêdebarî ku wan tê çûa dabîn ketin, curek ji curên soz û peymanê di xwe jî cêbecê ketin. Ev soz û peymane çi ne? Hemî hemî eger eger soz û peymanê tu ser esasê bêjîn kefaê bîtin û wez'a şexs el munasib fîl mekan el munasib bît wela ew nabîte gendelî. Bes zorbeya wan nabîte ser wî esasî loma dibîte eger ku berbelav bîtin. Me ji esbabê di kargêriyê tên ku em em behsî fesad îdarî dikeyn. Di kargêriyê de tiştê berbelav li def me yan kêm em gelek hest pê dikeyn yê kêm e yan edaê Human Resource Management, Îdaret el Mawarid el Beşeriye. Ku ev e tê tewsîf, wesf el-wezaîf û tehlîla wezîfê diketin, diyar diketin kîj kes yê hejî ye bo helgirtina vê pileyê, ev pileye çi selahiyat, çi wacîbat hene, çend xîbre pê divêt. Me eve nîne. Ev wesf û wezaîf e, tehlîla wezîfî zora kêm e yan her nîne. Lewma dê bînî sulutat ne diyar in. Heykelê tanzîmî daîrê ne wadih e. Cûrek ji cûrê eşwaiyê û îşkalata ya ya di salahiyata de heye. Lewma dibînî ev kabraya yan zor cara muwazif çi bi meqsûd û bi xêr meqsûd yan bijîn bi merem bît yan bê merem yê miamlekê dimeşînît û êkê nameşînît. Ji ber ku sulutat yan jî heykel neyê wadih e. Ke sebebek sebebên kargîrî, sebebekê diyê hey demê muessesetê te teklîf kirin pendek kara zêdey qudratê tu yî ser esasê bijîn fermangeha yan ser esasê takekesa demê takekes tê te teklîf kirin pendek kara zêdey qudratê tu yî ya pendek kara ku zêdey şiyanê tu yî çiyêt akademî çiyêt birwanamê bin ya niyêt taybetmendiyê bin. Dibîte egerek ku gendeliyeka xêr meqsûd biketin. Te te gelek curê di gendeliyê ten. Gendeliya hey meqsûd ew e ku demê plan bo tê te dana. Ştî reşwê û diziyê û telaub bil erqam. Gendeliyeka hey bijnî el fesad el xêr meqsûd. Fesad el xêr meqsûd çi ye? Demê ez têm karekî dikem ne karê min e, ne şûlê min e. Lewma dê hindek biryara dem ser esasekê xelet. Ew xeletiye dê tesîrê li beramberî ketinin. Ew tesîra fesad e, dê curek curê gendeliyê peyda diket. Ev ye demê kesê şaraza nehête danan bo cihê şaraza. Belê. Mamosta dê vegerîne ve danûstandina xwe lê peywendiyeke digel me de Karoş fermo. Demê te baş Karoş. Peywendiya Karoşê eger digel min de hebîtin bila fermo. Karoş. Karuş. Kak Karuş fermo. Peywendiya Karuş jî dê wergirîn lê heta berhev dibîtin. Mamosta eger em bihên sehkeynê nebûna edaletê di nava civakî de çend egerê hindê ye ku ev gendelîkirina henê bêhte kirin? Egerekê reîsî ye. Yêş egerê yimkin danoke jî me ser yê yê berbelavbûna bijîn gendaliye li edalet tanzîmî ye. Ku êkiş esbabê îdarî yê berbelavbûna gendeliyê ye. Nedadiya ya ya rêkxistinê. Nedadî tewzîa pila û payaya de. Nedadî di encamdana karî de. Eger em pitir ser edala tanzîmî baxivin. Zor caran fermanber yê hest pê diketin ew şayistetir e ji kesekî dî bo vî cîhetî. Yan yê xwe dibînîtin meqdûr. Ev dibîte eger e ku ew bi xwe jî penayê bete ber hindek rêkên dî ji tî temelluqê yan her rêkeka dî ku pileyekê bi dest xwe ve bînît ew jî pêş kevît. Ev e xir sebebê wê çi ne ku sîstem nîne. Edalet kengî pe ne edalet yan edem wucûd el edalet tanzîmîye bo çi dizivirîtin? Demê sîstem nebîtin. Kengî ez dê hezir kem? Wellahî ez ê şaraza bûm bo filan cihî kesekê dî yê şaraza nebû. Wextê edalet nebît yan wextê min sîstemek nebîtin li dî fî sîstemî bijin wezîfe yan rêkxistin bihête kirin hingî ez dê hezir kem tu yê mexdûrî û tu dê hezir ke em ê mexdûrîn. Pitir ew ne yanî edala tanzîmî ye. Belê. Mamosta dê Karoş jî wergirîne ve. Demê te baş Karoş? Kak Karoş demê te baş. Eger peywendiya Alo. Belê fermo Karoş. Alo êvar baş. Êvar baştir û xweştir. Fermo. Pir ji dil bi xêr hatina mêvanê te kem rastî babeteke cihê xwe de ye. Zor spas bo te. Fermo. Fermo Karoş. Te pirsiyarek hebîtin ji mêvanê me bo pitir hindê em Belê min du pirsiyar hene. Pirsiyara yekê ew e kanê bo çî zankoyê heta nûke rolê xwe nedîtiye di nehêlana gendeliyê de. Belê. Ya duyî jî ev rotînatê daîrê di me de heyîn. Yanî bo çî bo nimûne dîbînî heta rêveber ser wasta wastekarî tête damezrandin. Kanê bo çi heta nûke çi rêgirtin nehatiye. Her rêveberekî kepo û nehatiye meselen jêgirtin dî hilbijartina yan jî ka kî di wê daîrê de yê kepo ye nehatiye hilbijartin. Heta nûke dî. Mirovayetiyê û dît întîmaa hizbî heta nike rêveberê me têne damezrandin. Û zor spas. Zor spas bo te Karoş, xoşhal bûm peywendiya te. Mamosta Karoş pirsiyarekê diketin bêjtin boçê heta nûke zankoyê rolê xwe nedîtiye ve ti bêjin nehêl têlana vê gendelî kirine te. Karoş jî gelek du pirsiyarên gelekê cihê xwe de kirin. Zanko û rotîniyat. Yanî ev du yanî egerên gelekên yên bihêz in bo bo bijîn şinavbirina gendeliyê. Zanko boçî zanko rolê xwe nabînîtin. Zanko li hemî cîhanê bijîn heleqa çareserkirina arêşa ye. Boçî zankoyê me van arêşa çareser nakin. Eger em lê bizivirîn. Zanko muhîma wê çi ye? Mamosta muhîma wî çi ye? Çêkirina behsa ye, çêkirina vekolîna ye. Vekolîn ser çi têne kirin? Ser arêşa, erê fesatî darî û arêşên dî ne arêşin e, belê arêşe ne. Boçî em çareser nakeyn? Ev ez zivirî te ve bo du egerên serekî. Boçî zanko rolê xwe nabînîtin. Egerek ew e, ev vekolînê te em çê dikeyn? Pitir Ji waqi'î gelek dîr in. Yanî ne di waqi'î ne. Çim bij me te yanî canibê nazarî de mutetewir in. Bo nûke em ê zor caran em bijîne enawîn rennan e. Yanî em hindek mewazia çi dikeyn duwelêt muteqedim jî bi zorê diketî digehiştîne van mewazia. Lê di êyet waqi'î de her kesê kesê me'lûmat li ser wê ser wê mewzu'î nînin evê tu Bijîn wê arişê çareser dikin. Nuqta di wê ew e, nebûna lêktêgehiştinê di mabeyna zankoyê de û di mabeyna muesesat û kertê taybet û yan dewaîrê di hikûmî de lêktêgehiştin. Ev rûkel li hemî duwelêt muteqedim rolê zankoyê pêşketîn bes çawa piştî ew lêktêgehiştine heye. Ev rûkel cîhatê di hikûmî yê para den Cîhatên qîtaê taybet mebalixê di xeyaliyê sarf dikin, bes qutabiyekê zankoyê bihêtin bi wan behsekî çêket, vekolînekê çêket, arêşek ji arîşêt wan hel ketin. Lê evroke em wek bahis, wek mamosta zorbeya dairan dê çî pêzanînê dirist nadene te. Zorbeya dairan dê çî her yê xwe ji te vedidizîne. Ez bi xwe wextê min nama xwe ma serî çêkiriye çûme hindek kompaniya çend cara ez çûm her nedane min. Ez wextê çûm min de kema tirsiyan û şoveka ez çûm çi tehqîqê digel kem. Kewate nedana pêzanîna jî dibîte eger ku zanko bi rolê xwe nerabîtin. Ma heger pêzanîn min nebine di çawa tehlîla behsê xwe kem bizanim rehê di vê vê arîşê çi ne da bişêm çareser kem. Rotîn. Seke tecarubê dewletê pêşkeftî çawa qeza li ser fesadî kiriye? Nehêlana rotînê. Çi fesadê zêde diket rotîn. Demê muamele deh desta re diborîtin û here devî û here wê he çi lê tê? Gendelî peyda dibîtin. Lê di welêt muteqedim geşne kirê ke berî heyamekê Îmaratê li hikûmet zekiyê elan kir. Êdî her tu hewce nabî. Mumkin mobaîlê de gelek ecihîzê zekî de gelek bijîn mamelê xwe meşînî. Ev rike ez û tu ne îlla nisxa eslî gel bî. Filan kesî tewqî nekiriye. Ev e hemî eger in ku ew rotîne zêde dibîtin. Seke nemazicê diwelê pêşkeftî çawa pêşketin qada ser rotînê yanî ser fesadê kir êkiş mualica we nehêlana rotînê ye. Rotîn ne naçî bît hebîtin. Boçî em deh dê li ser muamlekê tewqî kin. Boçî kabrayek diêt mameleka xwe meşînî diviya deh dest daran borî. Boçî destekî ranan borînî tu êket em hemî vê vê rotînê bimeşînî. Îşareteke dijî pê da ser boçî kes hilbijartinan e. Me gotî ev e mebde eger mebde el waz'e şexs el munasib fil mekan el munasib nebîtin gendelî çî dibîtin. Zorbeya caran wextê kesê şejî bo cihê şejî neyête danan gendeliya xêr meqsûd peyda dibîtin. An ku etrafên dijî wê îstîxlal dikin. Zêdebarî ew ku gendeliyeka neya bi merem diketin, dana biryarê dixelet çunku neyê şejiye bo wî cihî, yanî ew taybetmendiya wî cihî nîne, gelek cara biryarê dixelet det gendelî yan silbiyat jê peyda dibin. Bes zor caran jî netîceyê wê ku neyê şejiye layenê yan dewroberê wî jî wî îstîxlal diketin. Lewma ekîd baştirîn rêk ew e rêka kesê ji hejî bîtin. Belê. Mamosta Kurtî, Iraq êk ji wan bijîn welataya ku rêjeya gendeliyê tê de gelek gelek ya zor e. Kurtî eger çi ye? Iraq li dîf axir bijîn raporta Munezemet Şefafiye Alemîye Iraq teqrîben tertîba wê ji her sêkê ewil e ser fesada îdarî. Ser fesada îdarî. Eger gelek in. Me got te ev egerê me îşaret pê dan hemî ji wan egeran e. Zayîden taybet li vê dimahî ev siraatê siyasî û taîfiyê peyda dibin ku her çi rol bo hikmetê û dezgayên û çi Bijîn bo hikmetê û muessesatê wê nemaye, çi rol bo qadaê û yasayê nemaye ve hemî egerên ku fesada îdarî li vê dewletê tosa mişe bin. Heta ev munazama henê ya ku miqerrê wê li Berlîn mutexasisa bi fesadê ve bijîtin ev dewletê yanî îştî Iraqê ku sîraatê daxilî heyîn û taîfe û mezhebgerî tê de pitir ew dewletên yê di fesad tê de zêde. Belê. Mamosta newergirtina pêrabûna beramber wan kesên dest di gendeliyê de heyîn, çend dibîte palder ku gendelî zêde bîtin? Me îşare kir da reqabe. Reqabe yan echîzêt îdarî demê sulte dewrê xwe nebînîtin. Hemî kes nîne yanî tu mustehîl e bijî çi dewleta gendelî nîne. Mustehîl e. Hemî dewleta hey. Bes ew çawa qadayê ser dikin? Muraqibê, mutabi'ê. Boçî boçî muaqibe heye. Hemî ediyana de, hemî sulta de muaqibeya heye. Bo her kesekê ji rêka rast derket pêtiviye bihête muaqibekirin, bihête bihête sizadan. Bo da êk ev xwe bi xwe bibît yanî wê xeletiyê dubare nekete ve ya dijî bibîte dersek, bibîte waneyek bo kesên dî Ku ştî wî neken yan çavlêkir teqlîda wî neken. Yek ji esbabê here gireng yê di nehêlana fesadê ew e muaqebetil mufsidîn. Pêtivî ye ev kesê gendaliyê diketin çi pileyek bît çi layenek bîtin madem te zarar gihande masleheta am pêtivî ye tu bihê muaqebekirin. Da tu li xwe bizivirî wê wê xeletiyê neke ve û da kesê dijî çav li te neken. Bije demê ev bijîn ev Ev rolê here giring nebînî çi sultan qada yan çi hikûmet nebînîtin bîte eger e ku berbelav bîtin zêde xelkekê dî çav biketin. Belê. Mamosta di berev rekên nehêlana gendeliyê ve biçîn di nava civakê de. Erê ew çi rêk in ku dê em kar înîn yan jî bêjîn takekes yan jî desthilat dê bi kar înîtin da ku vê gendeliyê nehêlîtin? Gelek rêkê tên. Gelek rêkê tên. Min got te li destpêkê em ke em şê va rêka bike me du canib. Canibeke muteeliq bi sultê ve û hikûme ve û canibek muteeliq bi takekesî ve. Rêkên çareseriyê ya yekê ev ê ku muteeliq bi hikûmetê ve pêtiviya şefafiyet karî de hebîtin. Her kava karê berze bû, karê veşartî bû gendelî tê de mişe dibî. Bes gava mebde şefafiye, roniyatî muamilê de hebû, yanî yê berçav bû gendelî namînîtin. Ez wextê fermanberek bim ez zanim karê min ê berçav e, gelek xelk dê vî karî bînîtin. Zehmet e bişêm gendeliyekê tê de bikem çunku dê zî keşif bim. Lewma pêtiviya şefafiyet gelek bihête. Neşr te'lîm we tew'iyet el-muwatinîn, Terbiye, em gote te sirra teqedima yabanê çi bû? Perwerdekirinê. Ev rike em, em takekesê xwe yê vî civakê em her li qonaxên destpêkê em fêlî çi bikeyn? Fêlî exlaqiyat el-emel bikeyn. Tu dê çawa iltîzamê key, tu dê çawa karekê dirêz key, tu dê çawa yanî iltîzamê bi sultê key, tu dê çawa berjewendiya giştî bi ser berjewendiya takekesî ya taybet ve êxî. Ev e hemî pêtivî telîmê ne, perwerdekirinê ne, esasekî bi ser bihete û hişyarî, hişyariya civakî, hişyariya takekesan. Ev e ne ne yanî pitir ya ji min ve rolê We ye wek rojnamenos, wek medya û rolê Munazamatê Mujtema Medenî ye. Rolê we wek medya pêdiviya we bernamecê mişe hebin ser tewiyet li muwatinîn, ser hişyariya civakî, bernamecên muxtes hebin, kesan fêlî tewiyê bikin. Munazamatê Mujtema Medenî pêdiviya dewrat hebin û rolê xwe bînin tewiya mujtema. Me gotî êkiş rêkê dî muhasebet el mufsidîn. Ev kesê Gendeliyê diketin pêtiviye bihête muhasebekirin, bihête uqûbekirin. Tu sizayê xwe welgirî da kesê dî çav te neke, to tu jî wê xeletiyê dubare nekey. Nehêlana rotînê me îşaret pê da, tabsît îcraat el emel. Pêtiviye zî kar bihête meşandin. Hindî bi şên rotînê tê da nehêlîn. Hindî bi şên ev hawlatiyê zî bihêt muamela wî bimeşît û biçît. Mukafet el muwazzif el emîn. Mukafet el muwazzif el emîn. Ev kesê emîn, ev ê yanî bi cur'et kar diket, ev ê xweşgendeliyê diparêzît, bihête mukafee kirin. Boçî? Êk, di ew yê berdewam bî ser vî karî, bi wî bibîte redfi'leka baş, êdî da ke yanî ya di wê da kesên dî çavî bikin. Zêdetir bîn. Zêdetir bîn. Yanî gelek tecaribêt heyn ku mukafeeya biye eger e ku ev kabraya pitir ser ser karê xwe yê çak berdewam bîtin û nefsî li weqt gelek tecaribêt heyn ya biye redfi'lek ku wî karî bihêlît, mukafee nebûye. Zayîden Gelek rêk yanî rêkeka dijî ya muhîm keşfa gendeliyê anku xelat bihêne danan yê gendeliyê keşif ketin. Xelat bi wî kesî ew kesê corek colê di gendeliyê keşif ket ew wî dê dê xelat keyn dê mukafee keyn dê bît egerek ku ev gendeliye nemînîtin. Îadet nazar bî musteweyat el ucur. Gotî êkiş Egerên peydabûna gendeliyê ew e ku dahat yê kêm e, pêtiviyê wî zor in, îden fecweka zêde hat mabeyna wê de hey mecbûr e dahatê xwe hep rêkeka hebî zêdetir lê biket da wan pêtiviya dabîn ketin. Sengavûra yek ji wan dewletê gelek yanî nokeyê yê pêşkeftiyet mecalê nehêlana fesat îdarî de çi kir? Yek ji tarîqet karî nay ziyadet mustewa el-meîşî yanî tehsîn el-mustewa el-meîşî. Mustewayê xweşguzeraniya xelkê xwe xweş kir. Ev kes jiyaneke xweş. Seke dwelên Ewropî hemiya xwedan ratibin û meîşetê heye û temînkirîne zeman îctîmaî ya heye heta heke tu yê bêkar jî bî. Yani çi lê kir? Mustewayê te yê meîşî baş kir. Zayîden bil muqabil uqûbe jî ya bi te dane. Yanî te çi eger nema. Tu dibêjî mustewayê min ê meîşetî nexweş ev e bo te ratib xwe heke tu yê bêkar bî. Ev e bo te kar were şûl ke. Ser vê dê jî ra me her yasa heye. Yanî ne bes e di jiyana te xweş kem û xilas nema. Nexêr. Însan kullu benî ademe xeta. Xeyrul xetaîn de. Çi bî tu xeletiyê bikey. Em hemî dê xeletiyê keyn. Da te çi eger nebin destpêkê ya dijî yasayek hebîtin eger te xeletî kir te e bizivirînîn. Îxtiyar we te'în el muwazifîn. Nîzamê yanî ku êkeş me gotî ji wezaîfê here giring et et îdarî da mewarid beşerîye ye. Sibilên yanî nehêlana gendeliyê Di damezrandinê de, di welgirtina fermanbera de, destkardana wezîfê bo vî fermanberî ew e ser esasekî ilmî anku îstixdam mebde el îdare el ilmî ye. Ev kese ser esasekê zanistî bihête welgirtin, ser esasekê zanistî bihête pileberizkirin, ser esasekê zanistî dest bi karê xwe biketin. Baştirîn mîsala hey, gendelî li def me çend hebû di damezrandinê de. Nûke çend me bijîn kartêkirin li ser kiriye, me sinordar kiriye. Piştî me sîstemek danay ku dayêra yanî bijîn fermangeha amarê pê rabûyî çend salek ya ji min ve salekê duwa tetbîq kirin ku li dîf xalbendiyê çûn. Berî nûke wextê damezrandin bi destê rêveberî bû, bi destê hindek kesanên muxtas bû. Mecbûr e dê fesad peyda bî. Dê kesê nêzîkî xwe damezrandin, dê kesekê dî ev ê divê damezrî, dê çi temelluqê, meleqdariyê bo vî kesî ket heta bihête damezrandin. Lê wextê sîstem we danay, ev rûke bo xalbendî, şehada te xalbendî ye, xizmeta te xalbendî ye, jiyê te xalbendî ye. Îzen tu dê li dîf îstîhqaqa xwe wezîfa xwe welgirî. Me çi li wêrê kir, me çi li gendeliyê kir, damezrandinê de me nehêla. Kewate baştirîn rêk bo nehêlana fesadê danana sîstemî ye. Sîstemkirin ya ya prosesa îdarî bihête sîstemkirin ya dijî yasa yasa rolê xwe bibînîtin. Çi yasayê girêdayî telîmatê wezîfî yan yasa ke qava dewrê xwe bibînîtin çi di danana telîmatê guncayî de çi di guherîna telîmata de de. Telîmat pêtivî ye, yanî wext bo wextî, zirûf bo zirûfî, di kawdana de bihêne guhorîne. Vexir dewrê kê ye? Dewrê yasayê ye. Her gava yasayê dewrê xwe dîtin dê yanî nizba fesadê gelek geleka kêm bîtin yan dê hête kêmkirin. Belê. Mamosta eger em bihên sakenê bêjin gendelîkirin êk ji wan diyar de ye ku bi sanahî nahête ji nav birin. Wek ku te jî ew destpêkê amaşe pê day êk ji wan êşa heta şareza jî wesa dene diyar kirin dîro ji vara piştî êşa jêr pencê ye. Ev ca. Te girintiyê tu dê xelkî yan jî tu bêjî rojek bihêtin ev gendeliya hanê bihê yekcarî nemînît? Doktor Îbrahîm Feqî axifneka geleka can bijîtin û gelek cara jî îşaretê pê didem bijîtin La tequl la estati'e qul la erîd yani indema turîd la yucid mustehîl nebêje ez neşêm mustehîl ev kare bihête kirin bêje min evê dikem çî gava te viya bikey mustehîlî nîne ebed eger me viya Gendeliyê nehêlîn û her yekî ji me li cihê xwe mistehîl nîne. Di qamûsa loxewî de mistehîl nîne. Eger me viya, lê eger me neviya wellahî garantî gelek geleka bi zehmet e bêhte dan. Kawate hemî tişt zivirî te ve ser take kesî. Ser tecrûba take kesî. Min vê îşaretê pê bidem ka çawa ev diwelêt muteqedim Qeza li ser gendeliyê kiriye yan hindek tecariba de. Eger em behsî tecruba îslamî bikeyn, heta wextê Cehfer çûye def Necaşî li Hebeşê çi got? Got em qewmek bûyn yê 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 bi hêz yê yê bêhêz dixwar û yê yanî me mafê tê ku du dixwarin, me îhtirama ê ku du nedigirt û we îla axirî ku gelek gendelî û fesad û evel def me ya zor bû. Çi em guhartîn? Îslamê. Eger em bihên Îslamê çawa ev veguhartin? Îslam hat hema hindekî yasa danan û gotê çi nabî tu bike. Îslamê eve terbiyet kirin. Eve fêl kirin. Tu gendeliyê nekî. Terbiya Îslamî nîşa da. Lewma em dê her zivirîn eve çi pêtivî ye? Perwerdekirin pêtivî ye. Lewma li sehkê wî serdemî de Îslamê roj bi rojê necahat peyda kirin. Roj bi rojê serkeftin tomar kirin. Ser esasê çi? Erê ededê we gelek bû? Nexêr, împaratoriyetê di beramber ya Fursî û Romî gelek ededê we pitir bû ji we. Eger tu bêyî gelek edde û edewat hebûn? Nexêr, ev êdî pitir hebûn. Lewma Îmam Umer dibêjîtin, Umer bin Xetab dibêjîtin em serkeftina tomar kirin yan em ser dikevîn ne mesele ew e ku em ededê me yê zor e yan em me edde û îtadê heye. Mesele ew e ku xeletiyêt me dikêm in, me xeletiyêt xwe çareser kirîn. Her çi gava xeletiyêt me zêde bûn, ew dê serkeftina ser me tomar ket. Lewma serkeftinêt wan û keyê tomar kirîn. Eger em zivirîne ve tecrûba yabanî, yaban çawa pêş ket? Gote te li sala 48ê piştî Herb-ul Alemî ya duwê yaban dewleteka mudemmer bû, pîç bû. Çi bi ser ket? Qezaê û bi te'lîmê. Van her du van her du caniba de xwe pêşê xist lewma geşne vê vê dir. Îzen wextê em mihawlê bikeyn yanî qesdê min ke bizivrîne ve ser garantiyê eger me perwerde kir, me însanê xwe ava kir ser esasekî dirist em hemî ava bûn ser esasekî wellahî çi mistehîl nîne. Eger me viya xwe pêş bêxîn, xwe xwe ava keyn. Eger me neviya xwe pêş bêxîn Wellahî çi garantî, ne ez û ne kesê dî wê garantiyê nade. Belê. Mamosta em berev dumahiyê ve çûn. Eger te tiştek mabî te te negotibî tu rêka bernameyê de yan jî dumahî peyva de. Dumahîk peyv, wellahî ez dibêjim gendelî me gotî ji wan êşa ye yanî yê mozmin e. Lê min got dewe îlaca wê jî ne ya zehmet e. Yanî ne êş ji wan êşa ye ku çi îlac bû nînin. Eger em zivrîne ve tecarubê duwelê pêşkeftî û îstîfade jê bikin wellahî êşa Yanî bijîn çareseriya wê zor a bi sanehî ye. Lê viya me divêt em çareser kin. Edê ez virime wê rê viya me divêt çareser kin. Heçî gava me viya vê işê çareser keyn, em dê şên çareser keyn û û dê dê binbir keyn jî. Belê. Her ev bû. Belê. Zor spas bû te mamosta ku di xelek ev rûkeda ji bernameyê vê ara dînan tu digel me de bûyî gelek gelek xweşhal bûn. Wala jî spas înşallah. Umêdewarîm şabîn heta Yanî astekî kêm jî bî meşiya bî di xizmeta te û bînerê te jî bike înşallah. Zor spas bo te dubare mamosta. Belê bînerên hêja xweştevî di demê borî de xelekeka dîtir ji bernameyê Êvara Badînan hate pêşkêşkirin bi mêhvandariya mamostayê Zankoyê Hilovan Hisnî. Hêvîdarê meşiya bîtin di xeleke evrokê de xizmeta hewa kiribîtin. Digel hewa de bûm ji pêşkêşkirinê Dilêr Zihir. Demê hewa baş.